Yek bûm berî her tiştekî dilop wekû albûma te anî pîroz e. Gelek spas, sax bî, hêvî dikim bi dilê we bê. Ev albûma bizanin çawa hatiye dirustkirin, peyv û awazên wê yên kî ne, ji çend trakan pêk hatiye? Albûm bi 15 trakan pêk hatiye, 14 stran e, yek ji em bêjin 14 plus plus yek stranek bi awayekî cureyekê din me saz kir, strana Dilop. Û em bêjin heft stran melodiya wê ya min e û pênc heb ez bêjim gotinê min e û du heb jî min ji derve estendiye. Wekî din stranên min ê gelerî jî hene wekî em bêjin bi taybetî min xwest stranên Bahdînanê jî ez bêjim li gor xwesteka Kurdistanê. Wekî Haro Baso, Şêxanî, Heyçoxe, hûn dibêjin Heyçoxo ez bawer dikim. Wekî din stranên ewkê heye Miradê Kinê heye. Stranê Miradê Kinê jî bi rastî jî hunermendekî gelek girîng e li aliyê hêla me Mêrdînê. Min xwest ew stranê wî jî bistirêm û bidim naskirin. Peyv û awazên min giştî te yên her du devera te kelkirî ne wekû peyv jî yan jî te bes deverek helbijart yan yê bakur bît yan yê başûr bît di vê albûmê de? Min nû nekirî yanî yê stranên gelerî bi min wek xwe gotiye yanî wek çawa bêjim min ji Enstîtuya Kelepûr wek Kurdî min alîkarî stend. Wana gelek berhemên cuda vê ku çapkirî dan me. Ew çi nivîsandibe min jî li gor wê nexwendiye. Min tu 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 ew neguhertî. Wek mesela stranekî Êşhat Nûrî heye û Bêkes Nûrî. Ew Kurdên em bêjinê başûr in, xelkê Duhokê ne. Wan çawa nivîsandiye min jî wek devokê Bahdînî, wek yek wek Duhokiya min gotiye mesela. Wekû bizanim te wekû aranjor jî di vê albûmê de kar kiriye. Ev berhem ji bo min bi rastî gelek girîng ji ber ku ji serî heta dawî sazkirina wê min bi xwe çêkiriye û yanî her tişt li gor dilê xwe min amade kiriye û hêvî dikim bi dilê we be. Yanî ez bawer dikim her şexsekî Wê xwe di vê albûmê de berhemê de wê bibîne. Erê Bazûr wek we bizanim ku nûke hatiye klîpkirin tu te bexşkirin jî ser kanalê vîn. Ev strana çawa hate dirustkirin te çawa biryar da wê stranê klîp bikey? Haro Baso bi rastî stranek gelkî xweşa min çû wextê ku min guhdar kir min got ha bi rastî divê ez ev stran bistirêm û vê stranê wextê ku du go me saz kir Me got ev stran dibe bê klîpkirin ji ber ku hem albûm li vir tê çapkirin û belav dibe û hem jî ev stran gelek kes godar kiriye di daweta de û gelek cîha de lê nehatiye gotin di albûma de. Ji bo wê jî me got strana yekem bila Haro Baso be. Strana duyem jî navê albûm Dilop em bêjin me ji bo wê stranê me klîp kişand. Ew jî di wextek nêzî de wê were weşandin. Çiku ez jî çaverê me ez jî tu klîpê da me. Bi rastî ew stran li gor min stranekî gelek girîng e, gelek xweş e. Ji ber ku ew stran min ji bo hevjînê xwe çêkiriye. Wekî ku hûn dizanin du stranê min ku me berê kişandibû wek Yar Eman û Kejê Birêz Husên Hesen klîp kiribû. Ji bo vê van berhema jî me xwest em bi wî re xebat bikin. Bi rastî klîbên gelkî gelkî cuda ne û taybetmendiya xwe heye Husên Hesen. Van jî li gor nêrîna xwe, li gor mejiyê xwe stranên gelek yan klîbên gelek can çêkiriye. Boçî ji bo vê albûmê ya Dilop Teviya ya Gelvîn TV kar bike? Hem wekû berhemînan û belavkirin dîsan jî wekû klîp. Wele tesadüf çêbû. Erê yanî ev berhem Rêveberiya Giştî Rewşenbîrî û Hunermendî. sponsorî kir. Gelek spas ji bo wana jî bi rastî her li gel huner û hunermendan e. Silavê xwe pêşkêşî Kek Adil Hesen dikim û bi taybetî Kek Emîr Sedîq gelek gelek mijûl bû. Bi têkiliya wî me got em ê bi Vîn Production re albûm em dixwazin belav bikin. Min jî got erê ser sara ser çawa çima nebe. Di her di vê albûmê de çi tiştê nî teviya ye bike cudatir ji albûmên xwe yê beriya nû ke? Ez bawer dikim gelek yanî cudabûn tune ye li gor albûma kevn. Min hêdî hêdî piçekî li gor stayla xwe ez tiştin çê dikim amade dikim. Her kêfa min ji ceribandina tê. Yanî di berhemê din jî hûn lê binerin hûn albûma min î dawî jî binerin her tim di yanî ceribandin heye. Ew nayê wê mane ku ez tiştekî digerim. Kêfa min tê ku di berhemek berhemeke de staylên cuda hebe. Ji ber ku ez adiz dibim yanî ez nikarim 24 saeta klasîk muzîk godar bikim ya ji 24 saeta stranên dengbêjî godar bikim. Yanî her care divê ez staylên cuda godar bikim ku ez dilê xwe mejiyê xwe rehet bikim. Ji bo wê jî yanî di vê berhemê de jî gelek cureyên cuda hene, staylên cuda hene. Wê berhemên ku Peşerojê jî wê derkeve wê wisa be, her wisa be. Ev çend e ez yekbûnê gelek li Başûr dibînim. Temamî hatiye yan jî tenê ji bo ger û belavkirinê tê tu diçî te be? Xwezî wisa bûna lê ew alî çawa bêjim heziriya Başûrê ez dikim bi rastî ez dixwazim werim Kurdistana Azad. Di hundirê salekê ez ê li vir bim. E, ji bo kar erê heta niha min ez ji bo kar dihatim ji ber ku li vir bi rastî bêtir mirov dikare çalak be. Li Ewropa dijîm lê li Ewropa mirov têk diçe, tenê dimîne, zêde nekare karê xwe bimeşîne. Mirov divê axa xwe bibîne, bîhna axa xwe bîne, însana xwe însanê xwe bibîne ku karê xwe bimeşîne. Ji bo wê jî. Te çawa ev biryare da? Ew biryar zû de di serê me de hebû lê mixabin ew bingeh tune bû. Me dixwast piçekî em bingeha wêne amade bikin û paşî werin. Lê ew bingeh çênabe. Divê mirov were û biceribîne. Ez jî dixwazim biceribînim ka bê wê çêbibe çênebe. Dîsan jî dûmahîk peyva te ji bo programê Fokusê û taybet kanalê Vîn TV. Ez spasiya xwe ji bo kanal Vîn TV û Vîn Production dikim ku ev berhem belav dikin û hêvî dikim kesê ku ev berhem guhdar bike bi dilê wan be. Ez bi xwe bi kêfxweşî min ev berhem çêkiriye û hêvî dikim ez bawer dikim hûn ê jî bi kêfxweşî guhdar bikin. Spas xweş. Dîwere can.